بری به سروک و لدم کمپین هەڵبژارتنان لە 2016 دۆناڵد ترامپ ده هەفپەیوینێکدا دەگەل ڕۆژنامەیە نیویۆرک تایمز گوت ئەس پشتەوانیا کووردا دیکەم وی هەروەسا گوت و ئەگەر ئەو ببە سەرۆک ئەوەی کاری بکە ji بۆ باشکردنا پەیوەندیên تورک و کوردان نها دۆناڵد ترامپ سەرۆکی ئەمریکایە گەلۆچما ئەوڕێ لە ئۆپراسیۆنên تورکیە دە ئەفرینێدا ناگرا ئەمێ vê pirsê bêxin pêş Gran Ozcan nûnerî Partiya Demokrata gelan lêre li Washington ka giran gelkê bi xêr hatî. Pirsa me eşkire çima yani li wextê xwe da Donald Trump digo ez hevalê Kurda me ez ê Türk û Kurda bigihînim hev pêkrarûnên û kêşin xwe çareser bikin. Niha tirik diçin welatekî dî û dijminatiya yani li Kurda didin di Sûriya da. Çima hikûmeta Amerîkaya nihaya Donald Trump rê li wê nagire. Ona как daxil neha ji bo siyasetmedar dema kampanya ji bo hilbijartinê û dema dikevin nav koşka spî ji bo serokkomara hinek cuda çêdibe. Yani ji bo hemû siyasetmedarên dinê da dema kampanya û dema ketina nav ofîsê cuda çêdibe. Yani ew gotinek bû li wextê kampênê niha neşarta ku bû yê gotinê bike. Ne tenê gotinek bû bes ji bo kampanyayê gotinekî bû niha em dizanin Trump wek serokkomar niha ji bo pir tiştan hêza wî tune bêguhertin ji bo nav dewletê Amerîka jî hindir jî hinek biryara digire bes ew biryara nikare pêk bîne yani ew hêza wî li nav welatê xwe da niha pir zêde tune berdin siyasetê dervayê welat nav welatê xwe da pir hêza wî tune. Kekî giran û dibêjin dostên xwe yên Amerîkî li vir li Washington siyaseta wan yanî rêbazî wan siyasetê wan berember bi Kurda nerohnin çima nerohnin wê çi bikin wê çi bikin ji Kurda re emedî yani heta radeyekî Kurd wesa dibînin ku referandum hat kirin li Kurdistana Iraqê Amerîka dij bû rawestiya û neheş niha Tirk diçine Efrînî şer dikin heta radeyekî ku rasta xema wan lê daynakin berî wê na di nav Tirkiya da hikûmetê êrişî bajarên Kurda dikir yani hûn dibêjin dostên xwe yên Amerîkî çima ev Bi rastî siyasetê internasyonal ser dostayetî birêva nabe. Ew siyaseta internasyonal bi hinek bercewendiyên birêve dibe. Niha têkiliyên navbera Kurda û dewleta Amerîkî di nav salan paşî da hin pêşveçûyînek çêbû bes em dibînin di hinek biryaran da ji bo Amerîka hin dewletên wek Tirkiye ji bo wan muhîmtirin. Ew têkilî navbera ABD û Tirkiye, navbera Amerîka û Tirkiye bi salan va berdewam e. Niha jî Amerîka eşkere dibêje ji bo me xeta sor min bêje. Efrîn ji bo me pir zêde muhîm nine. Niha Amerîka dibêje em naxwazin Efrîn bikeve destê Erdogan. Bes ji bo Efrînê jî pir zêde pêngavên wek yani leşkerî ew ê navêjin. Ew tenê dibêjin ji bo me ew çalakiya Tirk xeta sor lê Erdogan jî dibêje Amerîka vankara niha dike divê raporta berî niha de me bîstî ku Amerîka dijatiya me Tirkiya û Rûsa dike. Yani ew lîstokekê dîplomatîk e ji bo Erdogan ne dema ew pêngava hemberî Efrînê çêbû hinek armancên Erdogan hebû ew armanc jî ne tenê leşkerî bûn dîplomatîk jî bûn ew dixwaze navbera Kurda û Amerîka vebe yani cardin wek berî bila têkiliyên Amerîka bi Tirkiye re baştir çê bibin ji ber niha ew têkilî navbera Amerîka û Tirkiye pir zêde baş nîne. Her roj berva xirabbûyînê diçe Erdogan jî dixwaze cardin Amerîka bigire piştê xwe ew jî lîstokekî dîplomatîk e. Ew lîstoka tu dibêjiya ku Erdogan dike serketiye yani taybet li Efrînê ku niham dibînin tedî xwe pêşandan li wir diçe dibin xelkê deverên dî diçin piştevaniya Efrîniya dikin siyaseta Erdogan dixwast serket. Niha siyaseta Erdogan ser Sûriye heya yani dema 2011 heya niha tiştekî bi serketî tune. Ew jî ez bawerim yani gor min ew jî serkeftinek yani ji bo Tirkiye çênabe ji ber dema ledînizî yani ew têkilî navbera Amerîka û Tirkiye her tim berva xirabbûyînê diçe ez bawerim gor min jî ew hinek din xirab bibe berî ku baş bibe. Kekî giran gelkî spas lîste xweş Gran Ozcan nûnerî Partiya Demokrata gelan HDP lêre li Washington mêvanê Kurd Connection bû.